Prensîpa 15, Diyariya şexsî. Divê em şexsiyê wekî diyariyek pîroz a Xwedê bibînin û divê di nav zewacê de were bikaranîn. Têkeliyên zewacê. Ji bo ku em prensîpa li vir fêm bikin û li pişt namaya ji Korintî re çi heye, em vegerin û bibînin bîra xwe ku Pawlos beriya vê namayê, beriya namayê Korintî, namayekî din ji wan re nivîsî. Û em vegerin ser beşa 9, 5, Min di namayê de ji we re nivîsî ku hûn bi zînakaran re nebin hevpar. Wan jî li ser sloganekî din nivîsî, slogan wiha bû, Lê di derbarê tiştên ku we jî ez dirûşmaya jêrîn ev e, Ji bo mêr baş e ku dest nede jinê. Ev ne gotinên Pawlos bûn, ev peyvên Korêntî bûn û nêrînekî wan a bervajî li ser şexsî hebû. Hîn ji wan berê xwe didin aliyê bervajî û tund. Berê sloganên ku her tişt diqewimî digotin, hinekan jî di vê mijarê de tehlîhev dibûn û li ser zewacê di şexs qedexê dihesiband û li ser awayê ku wan fêm kir ku Pawlos li ser paqijiya exlaqî çi nivîsî. Em nizanin ku wan ev wêneyê bêrovejekirî ji ku anîne, dibe ku wan hîn gotinên Pawlos ji çarçoweyê fêm kiribin. Dibe ku wan hîn hinkirinên Apolos hildan û bervajî kirin. Dibe ku wan hinkirina mamosteyên derewîn hembêz kirin. Hebûna mamosteyên derewîn li dora wan rastiyek bû û bandorek li ser wan bawermendên nû kir. Pawlos bi nameyekê bersîv dide û li ser vê mijarê li ser şexsî dike pirs kiftiya Încîlê dide wan û li ser mijarê berfireh dike. Ew ji wan re çi dibêje? Ku Xwedê li ser vê mijarê dibêje. 1 Korintî heft di dua de li ji ber Fuhûşiyê bila her mêr jina xwe hebe û her jin jî mêra xwe hebe. Bi gotinekî din ev plana Xwedê ye, lê plana ku ji bihuştê dest pê kiriye ev bû. Em rewşa çandî fem dikin. Ger hûn herin Korêntî an bajarekî Împaratoriya Romayî pir gelemperî bû ku kesek dewlemend di jiyana xwe de Sê jin wekî jina xwe hebin û ew bengeh ji bo xwedîkirina zarokan bû. Ev gelek caran têna armanc û dem bû ku bi wê re şexsî bike. Ya duduyan fehîşiyek hebû ku mêr bi rêk û pek li peristegeha li heremê diçûn ziyaretê. Ya sisiyan ew bû ku di malê de koliyek wan hebû û jîna wê bê dizanîbû. Ev di nav çanda Romayî de pratîkek hevpar bû. Hûn dikarin bifikirin ku hûn mêr in û hûn jina jinik ku Mesîh nas dikin. Ev şert û mercên herin yên ku hûn tê dijîn bûn. Dibe ku em ji jinekê bibihîsin ku dibêje ez ji vê pergala nû hez nakim. Ez naxwazim ji ber ku jinên mayî ji jiyana hatine derxistin. Sûdê ji wir wergirin hûn min dixwazin pirsgirêheke bifikirin. Tiştekî din xwe dixe şûna mêr yan mêr. Ger me ev celeb tevger an çalakiya şexsî ji jinên din namaze her duyên paşîn hebûya wî bi rastî dixwast ku jina xwe re dibêje ez naxwazim bi te re di nav têkeliyê samîmî de bim jina min Ew ferbûna kêf û razîbûna di çavkeniyên din e. Em niha bi vê paşxaniya çandî vê beşa Încîlê dixwînin û mantiqa mijarê diyar dibe. Bila mêr mafên xwe yên li hember jinê bi cih bîne. Her wiha divê jin ji mêra xwe bike. Jin li ser bedena xwe ne xwediyê destlêdahariyê yê lê zilam heye. Bi heman awayî Mêr li ser bedena xwe desthilditar nîne, lê belê desthildariya jinê heye. Hevokek pir hêsan e ku ji hêla jinên populerên herî hêsan e vê tê femkirin. Lê li gorî vê rewşa taybetî ev gotinekî pir kûr e. Pawlos gotinên xwe di ayeta pêncan de wiha didomîne, Hê ku bi razîbûna demekê hevdu talan nekin, da ku hûn xwe bidin rojî duakirinê û paşê dîsa werin ba hev da ku we neceribîne. Şeytan ji ber nebûna yekîtiyê. Bi gotinekî din, hinek ji van kesan di derbarê şexsî di îmaja xwe ya pir bervajî hebû, heta ku şexsî tebû dihesibînin. Di çarçovaya zewacê de jî ew ber bî vê tundiyê çûn û ji ber vê yekê Pawlos ev slogana ku wan derxistîbû hilda û rêdikirina xwe ji vê re ragihand. Ev ne sloganekî rast e. Xwedê şexs afirand lê tenê ji bo ku di çarçoveyê zewacê de be. Pawlos bi berdewamî eşkere dike ku ew naxwaze ku ew tiştên ku ew li ser dipeyivin xelat şirove bikin. Di ayeta şaşda de dibêje lê ez vê yekê bi destûr dibêjim ne bi fermanê çimkî ez dixwazim ku hemû mirov wek min bin. Lê diyarî ye her yekê ji Xwedê heye Yek wiha yê û yê din wisa ye, lê ez ji nezewaciyan û jinebiyan re dibêjim, ev ji bo wan baş e çimkî ez wek min bibînim. Lê eger xwe nekontrol bikin bila bizewjin ji ber ku zewac ji şewitandinê çêtir e. Ev qeyda ye ku Xwedê zewac li ser baxçiyê Edenê dest pê kir afirand. Pawlos bi hêsanî û bi pratîkî ji wan re dibêje, Ez jiyana ku ez dijîm ji we naxwazim lê ez daxwaza Xwedê didim ber we. Zewac û têkeliyên şamîmî de çerçovayî wê de. Di çerçovayî jiyana xwe ya nû ya di Îsa Mesîh de fêm bikin. Pawlos di vê rewşê de pir pratîk bû. Pîroz ji Xwedê prensîpa beşa mizgîniyê wiha ye, Divê em şexsî wekî diyariyekî bibînin û di nav girandanên zewacê de bi kar bînin. Ev pîvana Xwedê ye. Serlêdan li vir çi ye? Pirsa fikir û serlêdanê. Çawa talîmata Pawlos li ser têkêliyên zewacê de namaya xwe ya ji Efesêniya re ji ber pirsyariyên re hevpar in ku di yek Korintî di du û pênc de hatine diyarkirin, di yek Korintî heft di du pênc de wêdetir pîvanekî giyanî zêde bike. Ji bo me herge em fehm bikin ku pirtûk çi dibêje û heqe em daxwaza Xwedê di derbarê jiyana xwe de fehm bikin, mesele bi xwe diyar dibe. Lê mijar ewqas bervajî bû ku wan nikarî rastiyên bengehên hisanên di derbarê zewacê de jî fehm bikin. Pawlos hewce bû ku pirsgirêyekê bi biyolojîkî çareser bike, ne bi giyanî. Ew hewce bû ku rastiyên jiyanên yên li ser zewac û cinsî pêşkeş wan bike, lê di çarçovaya plana giştî ya Xwedê de. Lê em bi hev re li ser vê beşê difikirin ku Pawlos ji Efesiyan re nivîsiye, ne şîr bû, wî mezinan dixwar. Xwarina hişk. Ewî van gotina nivîsî, Jinno wek ku ji Xwedan re serî li mêrên xwe bidin, mêr serê jinê ye. Çawa ku Mesîh serê jivînê ye. Ma hûn dikarin bifikirin ku Pawlos van peyvan ji Korintî re dinivîsê? Ne mumkîn e ku wî fehm bikin û ew xilaskarê bedenê ye. Lê çawa ku jivîn di bin destê Mesîh de ye, jin jî di her tiştî de bin destê mêra xwe de ne. Ew ji watayê teslîmkirina dêrê ji Mesîh re fehm nakin û ji kesên zewicî re nabêjin, Mêrno ji jinên xwe hez bikin, çawa ku Mesîh ji dêra hez kir û berê xwe da ku wê bi şûştina avê bi peyvê pîroz bike û paqij bike. Ma hûn dikarin bifikirin ku Pawlos van peyvan ji Korintî re dinivîse? Ne mumkîn bû ku ew wî fehm bikin. Ev xwarina hişk e, xwarina mezinan. Pawlos di nameya xwe ya ji Korintîya re xwarina zarokan bi kar tîne û prensîpên pir girîng û binghin ji bo têgihîştîna diyariya şexsî. ku Xwedê daye me bi kar tîne. Gava ku em bala xwe bidin tiştên ku Pawlos ji Efesiniya re nivîsî, em dest pê dikin ku tiştên ku di navbera jin û mêr de ji hev hez dikin fehm bikin. Çawa ku Mesîh ji me hez kir, ji bo ku em ji bo hevdu janê xwe fida bikin. Dema ku em li ser ramana radestikirina hev difikirin û çawa yê ku rola serokatiyê heye di heman demên de ji vê din re jî girêdayî ye ya û bi rêberiya xizmetkarê wî re xizmet dike. Fêmkirina vê tegehê karekî dijwar e. Gerek e em fehm bikin ku çawa Îsa Mesîh bi xwe hat ser rûyê erdê û remata ezmên hêj ku bibe xizmetkarê dilnizîm û bimire. Ev xwarina mezinan e. Dema ku em fehm bikin ku Pawlos ji Efesiyan re çi nivîsiye, em têgehên pir kûr di derbarê têkiliyên de nav zewacê de dibînin, ne tenê ji hêla zayendî ve lê ji ber aliyekî têkiliya me. Korintî wê rojekê vê yekê fêm bikin, lê çaxê Pawlos ev name ji wan re nivîsî, ji wan re got ku gava ew dev ji wan berda, ew zarok bûn û niha jî zarok in. Wî dixwast ku bi wan re yek ji yekem tiştên ku ew bi dilxwazî hewce ne ku di derbarê zewacê de û bi taybetî di derbarê cinsî de fêm bikin.